ئیسا و بەلزەبول مارقۆس سسێ پاشێ ئیسا چوو مالەکێ دیسا ئەو قاس ئەلالەت جڤیە وسا گۆ نکاری بوون خواردنێژی بخۆن دەما مرۆڤێن وی ئەڤ یەک بihîstin دەرکەتن گۆ وی بگرن چمکی وان دگوت وی هشê xwe wenda giriya û şerîatzanên ku ji Orşelîmê da ketibûn digotin Belzebûl bi wî re ye ew bi destê mîrên cinan cinan derdixe. Îsa jî ewgazî baxwe kirin û bi meselan jî ji wan re got Iblîs çawa dikare Iblîs derxe. Eger di nav padîşahiyekê de dûbendî hebe ew padîşahî nikare bimîne û eger di nava malekê de dûbendî hebe ew mal nikare bimîne û eger Iblîs li hemberî xwe rabe û bi xwe re bikeve dûbendiyê nikare bimîne û êdî dawiya wî hatiye lê belê tu kes nikare bikeve mala mêrxasekî û talan bike. Divê pêşî wî mêrxasîgirê de û piştre mala wî talan bike. Bi rastî ez ji we re dibêjim hemû guneh û çîrên kurên mirovan wê li wan bên bihurtin lê belekî got çêrî ruhê pîroz bikê tu caran lê nayê bihurtin ew bi gunehên herheyî sûcdar e. Îsa wiha peyivî çimkî wan digot ruhê nepak bi wî re heye. Pirtûka pîroz Encîl Silav rêz xweş û birayên hêja.